Beşeka fermanberên sê rêveberiyên mîrî li Dihokê hatine kerentînkirin û ew rêveberî jî hatine tafîlkirin. Peyvdarê Rêveberiya Saxlemiya Parêzgeha Dihokê dibêjît, ew fermanberên tûşî vayrûsî bûyîn beşdarî daxwaznameka nanxwarinê de kiribû. Hindek ji fermanberê te ew bûn ku tûşî nexweşiya Covid 19 bibûn. Lewra biryar bû ku sê rêveberî ne hemî fermanberê de belku ew fermanberê ku dewam bi gel wa da kirî ew bêne kerentînkirin. Ew fermanberê ku renge wa roja dewam nebûye ew fermanber nahêne kerentînkirin. Çunku ew dê li malê xwe bûyne û çi berkeftin gel tûşbûan nebûye. Ji derê we her ew ew dawet ba berin û ke me behs kirî ku êk şev da 52 kes li tûş bibûnê. Her ew bûyne ku hindekî ji wan fermanber bûyne. Ji ber ku Dihok xwedana mezintirîn jimara kesên kerentîn kiriye, lewma jî niha ew kesên ji derveyî Dihokê têne di nav parêzgehê de, mawê 48 demjimêran têne kerentîn kirin û 12 rojên dîtir jî di malên xwe de derbas dikin. Li parêzgeha Dihokê me mezintirîn rêja bêjin kerentînkirinê ya heye ku dihê bi tenê 703 kes ew bin piteriya wan ew ê ku li parêzgehên din Iraqê dewam dikin û xelkê parêzgeha Dihokê min vegeriyane ve. Ew li biryara Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo demê 48 saeta dihêne kerentînkirin heta encamê te derdikevin ji nîka dê şina malê dixwe. Piştî hingê eger hat û 48 demjimêre borîn û encamê te derketin negatîv bûn, ew dê soznameyekê din ku piştî hingê 12 rojê dê ji malê xwe dernekevin. Di niha de 74 nexweşên helgirên vayrûsî di nav du nexweşxaneyên Dihokê de hatine vehewandin û rewşa wan jî ya baş e. Lê nûjdarên serperiştiyar pêşbîniya tomarkirina haletên zêdetir dikin. Nike me çi 72 nexweşê teyn di cor ve ku çirê li vêrê û êdî jî êd mayîn jî li nexweşxana kavînin û şêwekî giştî yanî rewşa hemiya ez çim bijime te ya cêgîr e bes êk ji watê nebîtin. Eva ku berniyas kiçeka 31 salî ye ew wez'ê wê li destpêkê gelek têk çû bi rastî. Ku geşt bûyî hedî me em de danîne ser cihazê henasedanê bes elhamdulillah pêdivî nekirin û ke berev baştir e. Çi pê nevêt rêja tûşbûna dê gelek zêdetir bît çunkî xelkê me heta nike gelek pabend nebû bi rênima bi rastî bêjime te û ev nisaxê hatîn kontakta gelek gel xelkî hebûy. Her xêzanekê çêdibî têkela gelek xêzana yan seredana gelek cihê dî kirbîtin. Wextê jimara nexweşa zêdetir lê têtin, dê her hindek nav de hebin ku rewşa wan têk biçîtin. Yan çi bergîra leşê wan kiribît yan tûşî nexweşiyeka dî hebît yan helgirê tiştekî dî bîtin. Xelkê hemiyê bawer dikir eger bibîte pila germê çend zêde bibît ev vayrûse dê ji nav çîtin. Rast e pila hetavê eger zêde bibîtin vayrûs li ber hetavê bîtin çêdibîtin lawaztir bibîtin belê vê çendê nagênît ku berbelavbûna wê dê zêd kêmtir lê hêtin. Ta niha 105 haletên tûşbûn vayrûsê koronayê li Dihokê hatine tomarkirin û 31 ji wan çareser bûyne û hatine rewanekirin bo mal. Lê Rêveberiya Saxlemiya Parêzgeha Dihokê deta zanîn, eger hevwelatî pabendî rênman nebin, dê rewşa Dihokê berev xirabiyê veçêt. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.